Para qehweyê bînin ser ekranên we. Saeteka vexwarina qehweyê dibêjin ku heye. Hinek dibêjin serê sibê divê meriv beriya taştê divê meriv bixwe. Hinek jî dibêjin beriya razanê. Îca li gorî xelqê ew dibêjin ku meriv dikare her saetî qehwê vexwe. Pispor jî dibêjin her tişt divê wek usûla wî were vexwarinê û xwarinê. Yanî ne zêde û ne kêm jî. Kîja wext baş e gelo ji bo vexwarina qehwê? De ka werin em harin vê meselê zelal bikin. Pekî li gora te saeteke qehwê heye ku vexwê? Na, saetayê nîne. Çima? Dikarê her deqe vexwê. Pekî saet ji te re ferq dike ji bo na qehwê ku tu vexwê? Her saet yek karê vexwê. Ji bo mubtela û hezkirikên qehweyê dem û zeman tune ye û her wext ji xwe re qehwe xwe vedixwin. Hema bêje em her roj fîncanekî qehweyê vedixwin. Hin kes dema serê sibê radibin qehwê venexwin nayên ser hemdê xwe û nikarin dest bi karê xwe bikin. Qehweya ku her roj em bi kêf û hezkirî dixwin dem û saeta wê a biyolojîk a bedenê heye. Hin kes serê sibê dema radibin qehwe vedixwin, lê kesên wî wextî qehwe vedixwin bila baldar bin. Lewra ew dem di laşê însan de hormona kortîzonê zêde dibe. Serê sibê wexta zû em rabin hormonê kortîzon di bedena meriv de pir zêde heye, pîk e. Wî çaxê wexta meriv qehvê vebixwe denge hormona xira dike. Em naxwazin serê sibê zû em qehvê vebixwin. Em dixwazin qehve saet deya de yan jî di doya de yan jî piştê şeşa vebixwin. Wî çaxê kortîzol hormon denge wî hingî dikeve. Wexta em qehvê vebixwin denge wî denge hormona xira nabe. Diyetîsyen Tarik Durgun dibêje, piştî xwarinê jî divê qehwe neyê vexwarin, lewra wê gavê jî kêmasiya vîtamînan çêdibe. Di qehwê de tane nene, kafeîn heye, demir girê dide, minarelê hesin girê dide, nayile bedena meriv wî hesinê bimehîne, ji ber wî kêmasiya hesin derdikeve rastê. Ji xwarinê du saet şûnda meriv qehwê bixwe diha tenduristî ye. Pispor dibêjin, kesên ji mîdeya xwe ve nexweş bin, bila bi zikê birçî qehwe venexwin.